Henan û dayika xwe digel xanima Mîrê Êzidiyan geriyanekê li hundirê peristgeha Laleşê dikin. Hêvî û omêd hene. Ew nerazî ne ji rewşa Êzdiyan ya perîşan, nexasma li nediyarbûna çarenivîsê bê serûşînan. صار لي شهر راجعة لأهلي الحمد لله بس أتمنى. Keyfxweş im li kesûkarên xwe vegeriya lê hêvî û daxwaza min ew e lêgeryanê lê bêserûşûnan bikin. Ji wan kurmamên min e. Ez zanim gelek niha li van kempa da hene, li Sûriya û kampa Holê û cihên dîtir. Sûriya mewcûdîn, kampa Hol mewcûdîn. Firmaniye berdewama çengo xuşk û deykêt me hêşta wê destê DAIŞ da. Daxwaziya me ji hikûmeta Iraqê û mujtema duwelî û ji hikûmeta Hewlêrê hemû daxwaziya me ku lijnekê çêkin li van mextufatêt me bigerên û me divêt tewîdeke baş bo xelkê Dehaya li Şingarê. Êzidî bi giştî û kesûkarên revandiyan bi taybetî, eva neh sal in her çaverêyî bihîstina dengoyê diyarkirina çarenivîsê wan in, lê çu diyar nîne. Li sê Tebaxa sala 2014 ev hezaran êzdiyên Şingalê kefne destê DAIŞ'ê de, eva neh sal borîn û heta niho jî jimareke mezin çarenivîsê wan diyar nîne. Tenê hêvî û mirada kes û karên wan windabûyan ew e, lijneyek bête pêk înan bo lêgeryanê. Her çend berî niha lijneyek hatibû duristkirin, lê wê lijnê rolê xwe nedîtiye di diyarkirina windabûyan de ji ber astengan. Berî ve çar pênc sal e ez uzw jî bûm lijna Emr Dîwanî 49 li sala 2019. Îctîmaen kirin li Bexdayê, li Hewlêrê, Şingalê, li Mûsilê, li Duhok. Bes min got ewan min got şolê min ne li van dira ye. Şolê heqîqî lazim e xaricê Iraqê bê. Lazim e lijneyek hebe cihetên muxtes ji dervê Iraqê bigerin li kempê Holê, li Sûriyeyê, li Tirkiyeyê, li van dira wê bînin. Li gorey zanyariyan tête pêşbînîkirin jimareke zor yê wan bêserûşînan li welatên dirawsê hebin û li nava kempa Holê jî de û renge hinek li Iraqê de mabin, taybetî li vî bajarî de. Derman Beedrî Kurdistan 24, Mosil.